Ji bo bêtir şirovekirina vê mijarê Ferîd Sadûn, Doktor Ferîd Sadûn, şirovekarê siyasî ji Qamişlo digel me dê. Tu bi xêr hatî doktor. Ev şer û aloziya ku do çêbûye û îro jî berdewam e, ne a ewil e, ne a yekem car e û tê pêşbînîkirin ev diyarde heger em karibin bêjin dê berdewam be. Sedem ji bo çi vedigere? Roj baş. Wek tanî ser ziman yanî ev karê hanê tê dubare kirin. Ev aloziya derdikevin navbera asayîşa de û milîsên berevaniya niştimanî. Yanî tê dubare kirin zêdî carekê û her dem jî yanî wê destwerdaneke di navbera wan de çêdibe kesên dikevin navbera wan de û ew pirsgirêka hanê tê çareserkirin bêgî bigihên rêkeftineke gi bi dawî bînin vî şerê hanê ji bo dîsa veneger û dernekeve rûnede ev şerê hanê. Lê mixabin yanî her qonaxekê wê dîsa wê sedemeke hebe, sedemeke yekser wê hebe li ser rêbenda gi di navbera taxa Tey û di navbera ew celda Wehdê de heye. Tim û tim yanî ew dibe sedem gi şereke di navbera wana de derkeve. Hetanî aneka ti çareserkirineke jêr nedîtine. Ji ber her du jî yanî xwe dibînin, yanî rêveberî xwe dibîne ewana ne. Ê gi li vê devera hanê îdare dikin û ê gi yanî di bin kontrola wana de yê û civakê bi rê de dibin. Yanî ev milîsên hanê jî yanî xwe dibînin gi taxa tey bêhtir pêkhatiye wana ne. Yanî taxeke em karin bêjin yanî rêjeyeke mezin jê ereb in ew jî di bin kontrola milîsên yanî berevaniya niştimanî de ne. Xwe dibînin ewana xwedî wî cihê hanê ne û dixwazin serbest herin û bên. Yanî wextê gava ganaka di roja îro de nemaze yanî qedexbûna çûn û hatinê heye ji bo korona. Ew xwe dibînin kesên serbest in kengî herin û bên û wê qedexbûna anê ser xwe qebûl nakin. Yanî dixwazin gi di rêbenda re derbas bin bê gi kes li wana bipirse. Ji ber wilo jî yanî ev pirsgirêk anê derdikevin holê û tim û tim awaya jî dibe sedemeke gi şerekî berfirehtir çêdibe. Yanî hetanî şevê dijî yanî gi em Sedemên ê berfirehtir yanî bi dûr bixînin ê yekser ev bû li ser rêbendê pirsgirêkeke çêbû û bû yanî ewaya sebeba ev şerê ganaka navbera wan de. Xurmê vê pirsgirêka, ev pirsgirêkê ku çêdibin dektor siyasî ne yan jî serbazî ne. Heger ji aliyê serbazî ve be ez bawer dikim hejmara Dîfaa Wetanî, Bergiriya Niştimanî nêzîka 4000 an. Ji aliyê serbazî ve îdara Rojhilatê Feratê kare dever kontrol bike. Mebesta me, ez dixwazim wê pirsê bikim bi awakê rasterast, qurmê vê pirsgirêkê siyasî ye yan jî serbazî ye, teknîkî ye? Yanî wextê gava ku tu ji ma re dibêji yanî li vê dekê tiştekî de heye, mijareke de heye û hêzên berevaniya niştimanî ne hêzeke Yanî hevgirtî giştî yê yanî serbazekî wêna heye ya fermandarekî wêna yê giştî heye ewaya yanî biryarê distîne û ew ya jî gi kar û barê wana bi rê ve dibe. Evana gelek ketaibe in. Her ketîbak jî bi ser şêxekî ve yê ya bi ser şexsiyetekê ve yê. Jimarên wana hindik in belawelan. Yanî em dikarin bêjin heta nêzîkî 15 Nuqteyê wana hene zêdî taxa te yan taxa te ew nuqta ku wana tê de heye lê tên belavkirin li gundên başûrê Qamişlo bêhtir yanî baliyê Rohilatî Qamişlê de başûr û Rohilat li wê dekê tên belavkirin evana. Ji ber wilo jî yanî wextê gava ke hêzeke ji wana ya şanên wana dikevin şer de êdê xwe dibînin dûrî wî şerê hane. Yanî ana ew weke doh şerê ge doh çêbûye yanî şer di taxa tey de çêbûye Lê yanî ew wek em zanê yanî ketîba ku wana dijî li Balferxana Qamişlê heye û li Hilko jî heye ewana neketin şer yanî ti êrîş li wê devera hanê çê nebûn. Ji ber wilo jî evayên nayên dorpêçkirin yanî tu nikare wana kontrol bike tê bêje em ê karibin bi wana re bigihên rêkeftineke giştî Doktor Salih Mislim endamê Desteya Serokatiya PYD Doktor dibêje dibe hikûmeta Sûriyê li gor gotina wî na heger tu dengê min dike Doktor ez xwazim wê pirsê ji te bikim dibêje hikûmeta Sûriyê û Rûsya destê wê na di vî şerî de heye û bi hilbijartinên Serokatiya Sûriyê û Beşar Esed ve girê dide heya çi qîsî tu digel wê nerînê ye. Yanî anaka em dibêjin yanî wek te got qurmê vê pirsgirêka hanê siyasî bêhtir gi leşkerî bi. Ana di roja îro de berê me li hilbijartina ji xwe min got yanî wê sedemeke berfirehtir hebe. Yanî ev hilbijartinên hanê anaka. Tiştekî pêwîst e ji rejîmê re be ya ji Rûsa re be ji piştgirên rejîmê re be yanî alîkarên rejîmê dixwazin rewş aram bimîne ne rewş valî tevliheviyê de here. Ji ber wilo jî yanî wextê gava ke şerek derdikeve ez lê dinarim ki ne di ber bercewendiyên wana de ye. Ew dixwazin ki devera me rewşeke aram tê de be ki karibin sindoqê xwe deynin nemaze yanî ta xeteyê mogo mego di bin kontrola wana de ye. Divê şer lê dernekeve ki karibin sindoqa lê deyn û xelk herin ser dengdana ki karibin yanî hilbijartinên xwe bi eştiyane derbas kin û biborînin û bigên mebesta xwe. Ji ber wilo jî ez lê nanarim ki rejîm bi dû vî şerê hanê de ya dixwaze ev şerê hanê derkeve. Ya Rûs bi dû de ne dixwaze ev şerê hanê li dar keve. Yanî belovê jî wêne anaka Rûs ê gi navbera wana de dirin û tên û dixwazin wana li hev bibînin û vegerin. Doktor bi kurtî ji ber dem nemaye. Doktor ez dixwazim wê pirsê bikim ji bo çareseriya vê rewşê doktor bibûre doktor. Belê belê ev bi zelalî giş doktor bi kurtî ji kerema xwe re ji bo çareserkirina vê rewşê çareserî danûstandina bi hikûmeta Sûriyê re li Şamê çareser dibe yan jî rêkeftina kurdî kurdî were bercestekirin, were belwirandin bi kurtî ji kerema xwe re. Ne her donî jî, ne li hevatina kurdî û ne danûstandinê bi rejîmê re li Şamê ne. Eva çîrokeke navdewletî ye ji ber wenge me got yanî ev milîsên hanê ne bes girêdayîne bi rejîmê ve yanî belkî hûn navê wana nizanin zêdî navekî ji wana re Heye yanî heye berevaniya xwecî û heye Ketaib el Baes û heye Ensar el Emr yanî gelek navê wana hene her yek jî ji aliyê dewletekê qîmî ve tê piştgirtinê pêş alîkarî bi wana re dibe yanî piştgiriya wana dibe. Ji ber wilo jî yanî evaya pirsgirêkeke navdewletî ne bes di navbera asayişê û milîsên berevaniya niştimanî de ne divê çareserkirineke siyasî giştî hebe hetanî dikaribin vê pirsgirêka biçûkan ku di hundirê Qamişlê de jî çareser bikin. Ferîd Sadûn, Doktor Ferîd Sadûn. Şirovekarê siyasî ji Qamişlo tu me re bû, Rojavayê Kurdistanê gelekî spas.